دم باش هوالو گودارن هجا و بخیر هاتن خلقا مینو خلقا نو ji zimanê dayîkê. Îro em ê dest bi cînavka bikin. Cînavk. Destpêkê mê cureyên cînavka ji we nîşan bidin û pênasiya wan bêjin. Ew bêje ne. Bêje yanî gotin in. Li şûna navdêran tên bikaranîn. Er ku rista wan pêk tîne. Ji navê we xuyayî cînavk cê navan digirin. Şûna navdêran tên bikaranîn. Er ku rista wan pêk tîne. Cureyên wan jî 11 cure ne. Cînavkên kesane ê şanîdanê, cînavka vegerok, cînavka qertafî, cînavkên berbihevîn, levxistî, nebnavkirî, girêkî, jimarîn, pirsyarî û cînavkên xwedîtiyê. Îro em ê li ser cînavkên kesane bisekirin. Ev cureyana her 11 cure her yekê em ê bikin xelekek. Em xweşik li ser rawestin tam fêm bikin. Ka em hevre dest pê bikin. Cînavkên kesane ew jî em ê dest bi pênasiya wan bikin. Ew cînavkin ku şûna navê kesan digirin. Tên şûna navê kesan, navên mirovan. Ew jî dibin di beş. Cînavkên kesane yên xwerû û cînavkên kesane yên tewandî. Yên xwerû ew dikevin şûna navên xwerû. Yanî tên cê xwerû de. Di zeravayê kurmancî de xwerû heye û tewandî heye. Em ê ser vana jî durakê bisekinin. Demên pêş de. Cînavkên kesaneyên xwerû ez, tu, ew ev ê yekjimar in. Em, hûn, ew ev ê pirjimar in. Ez û em ev ê em ji war bên axêver. Kesê yekem ya da axêver. Tu, hûn ev ê bihîzer in. Bihîzer. Ev ê got dibihîzin. Kesê axêver ji ê bihîzer re diaxive. An jî navê wa dibe kesê duyem. Ew tê ji yekjimar û tê ji pirjimar ji kesên sêyem yan de ê nehazir. Naxwe cînavkên me kesane yên xwerû ez, tu, ew, em, hûn, ew. Ev her şeş cînavk şûna navên kesan digirin. Navên xwerû. Evana qertafên wan hene. Qertafa li gorî cînavka ez yan im ya da me. Tu, î, yî. Ew, e, ye. Şwana me mînaka jî ser bin ji bo bêtir zelal bibin. Em û hûn û ew ev ên pirjimar di qertafê wê tenê hene. Yan in yan jî ne. Em ê bê kengî em in kartîn, kengî ne. Yani em dibînin her yek di do pêr hatine. Yek bi tîpa dengdêr dest pê dike. Im, î, e, in. Yên de jî bi tîpek dengdar dest pê dike. Me, ye, yî, ye, ne. Kamil mînaka binerin. Ez xwendekar im. Divir de valahî dikevin navbera gotina xwendekar, navdêr û navbera qertafa kesane im. Cînavka me xwerû ez e. Ez xwendekarim. Wisa em dibêjin ez xwendekarim. Dema got navdêr be qertaf dûrî dikeve. Valahî dikeve navberayê de. Niha gotina re xwîna ez dixwînim. Dixwînim lêker e ne navdêr e. Ez dixwînim. Divir de qertafa me kesane pêv hatî girêdan. Naxwe qertafê me kesane ji dengdêran dûr dikevin wekî din bi gotinê tên girêdan wextê got lêker be mînak. Têbîniya didwa ez mamoste me ez cotkarim. Wek me got em ê bina bê kengî em im bikartînin kengî me bikartînin. Dema got tîpa dawî ji peyvê ji gotinê tîpek dengdêr be em ê qertafa kesane ya got tîpa dengdar dest pê dike em ê bikarbînin. Divir de ez mamoste me dawiya gotina mamoste tîpek dengdêr e. Ji bo yekê me qertafa kesane a got tîpa dengdar dest pê kiriye me ew bikaranî. Me. Me ne im bikaranî. Me. Ez cotkarim. Divir de cotkar bi tîpek dengdar dest pê bi dawî bûye.
ji bo yekê me qertafa kesane a got bi dengdêr dest pê dike me ew bikaranî. Ez cotkar im. Em dêna xwe bidênê ez mamoste me, ez cotkar im. Tîpek dengdêr be em ê a dengdar bikarbînin. Heger tîpek dengdar be em ê a dengdêr bikarbînin. Yanî ew jî ji bo xweşiya ziman e, xweşiya peyvê ye. Niha cînavkê me din jî heman rêzman e. Tu şervanî, tu zanayî, tu diçî. Divir di tîpê me ji dengdêran dûr ketîye û bi lêkeran ve hatî girêdan. Dema got dengdar be em dengdêr bikartînin. Tu şervanî. Tu zana divê dikê de bi dengdar bi dengdêr dawî bûye me yî bikaranîye. Ew heval e, ew rêwî ye, ew dibêje. Em dostin, em cêwî ne, em dilîzin. Hûn xurtin, hûn hêvî ne, hûn dixebitin. Ew zarok in, ew birçî ne, ew dixwin. Cînavkên kesane yên tewandî min te wî wê me we wan evên bi rengê zer min nivîsandine evana cînavkên kesane yên tewandî ne. Min te wî wê me we wan. Min li şûna cînavka kesaneyê xwe rû ez. Te li şûna tu. Wî wê li şûna ew a yekjmar. Wî tê ji nêr re, wê tê ji mêr re. Me tê şûna em, we tê şûna hûn, wan tê şûna ew a pirjmar. Ji xwe ev jî em dîsakê em karin bêjin ê yekemîn, ê yekemîn, ê duyemîn, ê sêyemîn, ê axêver, bihîzer, nehazir, yekjmar, pirjmar. Divir dê qertafê me ji dêvla ava ew a yekjmar dê tewandî dibin di do. Wî wê. Ê me xwe rû şeş bûn. Ez, tu, ew, em, hûn, ew. Ê me tewandî heft in. Min te wî wê me we wan. Min axêver yekjmar, te bihîzer yekjmar, wî nehazir yekjmar nêr, wê nehazir yekjmar mê. Me axêver pirjmar, we bihîzer pirjmar, wan nehazir pirjmar. Di xelekên pêş de ji xwe em ê bidin xuyanî kirin kengî ez tê bikaranîn, kengî min tê bikaranîn, yanî kengî ê xwerû û kengî ê tewandî. Em ana mînaka ser vana bibin. Min pirtûk xwend, pirtûka min, ez te dibînim, te av vexwar, ew wî nas dike, wî xweş got, wê nan da me, ew ji wê hez dike, me ji we re digot, hûn me hîn dikin, we çi dixwest, ez ê wan bibînim. Niha got em ji xwe re wana da baş bikin, wana ji hev cuda bikin, ji bo ku bêtir xuyayî be. Em dibînin divê dekê yekjmar min nivîsandine ê pirjmar, yekem axêver, duyem bihîzer, sêyem nehazir. Weke zevîkê, wisa piştî ji bo bêtir belî be, bêtir xuyayî be, daha zelal be yani. Ez ê bi kurtasî vegerînim cînavkê me kesane ê goştuna navê kesan digirin du cûre ne, ê xwerû hene û yên tewandî hene. Ê xwerû şeş in, ez, tu, ew, em, hûn, ew û yên tewandî jî heft in. Min te wî wê me we wan. Evên xwerû qertafên wan hene bi ez re im me, tu, î, yî, e, bi ew re e, ye, bi vanên pirjmar re em, hûn, ew, in û ne pêk tên. Têbînî ser van qertafan hene ji navdêran dûr dikevin, bilêkeran vi tên girêdan. Dema got peyva me dawî bi tîpek dengdêr bi dawî bû, em qertafa xwe a got bi tîpa dengdar dest pê dike em bikartînin. Dema got peyva me bi tîpek dengdar bi dawî bû, em ê qertafa xwe got bi tîpa dengdêr dest pê dike em ê bikarbînin.
آنها تنه پیوستیا me bi ezberkirina van cînavka heye. Ev cînavkana her sêzde û karanîna wana ji bo tewandî û ji bo xwerû başqa tişkî din zehmet tê dînin heger tiştekî ne zelal hebe jî hûn karin ji me re di komenta de binivîsînin. Bimîn xêr û xweşiyê dil hêviya xeleka me nû bin. Em ê van cînavkan her 11 curayan di 11 xeleka de ser hevdû em ê bînin.